Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 26 ê Tebaxê 2025 Sêşem li Brukselê saet 9 li Amedê 10 guhdarên hêja em ê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Pêvajoya aştiyê bêyî jinan nameşe. Bi pêşengiya TJA, Komîsyona Jinan û Destûra Bingehîn hat avakirin û bi daxuyaniyekê hat ragihandin. Aktîvîsta TJA'yê parêzer Sevda Çelîk Ozbîngul derbarê komîsyonê de ji ANF'ê re axifî û got, Ev pêvajoya em tê de ne gelekî girîng e. Li erdnîgariya Kurdistan û Tirkiyeyê pêwîstiya herî lezgîn aştî ye. Siberojên demokratîk divê bi pêşengiya jinan çêbe. Jinan encamên herî girîng yên şer dîtin lewma yên ku li ser aştiyê biaxifin jî divê jin bin. Parêzer Sevda Çelîköz Bingöl got, Banga Rêber Abdullah Öcalan xwe dispêre jiyana wekhev û avakirina civaka demokratîk. Ev bang ne tenê li Kurdistanê yan jî Rojhilata Navîn e, banga li tevahî cîhanê ye. Ev jî li me jinan ferz dike ku em weke jin bi awayekî rêxistinkirî û hêzek mezin tevlî pêvajoyê bibin. Divê jin bêjin xwediyê aştiyê ku mafê me heye li ser aştiyê biaxifin em in. Divê bêjin em jin nîvê civakê ne. Weke heman esasî ya avakirina pêşeroja aştiyê jî em jin in. Parêzer Sevda Çelîk Ozbîngöl herî dawî got, Em destekek û cihêrengiya jinan gelekî girîng dibînin. Eger peymaneke civakî were amadekirin, tevlîbûna jinan ferz e. Peymana civakî ya nû xwe xwedî karên jiyanî yên sereke yên têkildarî ekolojî, hawîrdor, aborî û rastiya girtîgehan û kuştina jinan hene. Bêyî gotin û keda jinê civakeke demokratîk nikare bê avakirin. Ji bo vê jî divê jin hemû Kurd, Tirk, Ereb, Çerkez, Elewî û yên vê cografyayê teva bi piştevaniya bi piştevaniyê nêzî vê pêvajoyê bibin. Divê jin dest bidin hev û aştiya ku jin tê de azad bin ava bikin. Jinên Êzdî di nobeta azadiyê de ne. Azadiya Rêber Apo armanca me ya sereke ye. Nobeta ji bo azadiya Rêber Apo li Fransa bajarê Strasbourgê li ber avahiya Konseya Ewropa û saziyên din yên navneteweyî di hefteya 689 de dewam dike. Nobedarên vê hefteyê endamên Meclîsa Jinên Êzdî, SMJ, Xezna Xalid, Zubeyde Xebat, Bekhat Bakur û Bediya Emînen û ji Elmanyayê beşdar bûne. Li ser navê komê Xezna Xalid axifî û got, Civaka Êzdî ji dîrokê ve rastî qirkirinan hatiye. Lê Rêber Apo ji me re bû hêvî. Fikrên wî, felsefeya wî gelê Kurd perwerde kir. Me di wê perwerdeyê de azadiya xwe dît, me nefes stend. Rêber Apo di navbera gelan de dijminatî rakir, ev vîna axê, çand û hunerê hînî me kir. Me vegeran me vegerand ser koka xwe. Xezdan Xalid herî dawî got azadiya Rêber Apo erka me ya sereke ye. Em bi biryar in em ê bigihêjin armanca xwe. Azadiya me bi azadiya Rêberê me ve girêdayî ye. Divê Kurd bi taybetî civaka Êzdî vê yekê baş zanibin. Divê li xwe xwedî derkevin û nekevin lîstikên dijmin. Azadiya me bi hev re bi azadiya Rêber Apo re pêk anê. Şandeya Amerîka bi Mazlûm Ebdî û El Şara re hevdîtin kir. Şandeya Amerîka endamê Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoyê Jan Sheehan, nûnerê Amerîka Joe Wilson û nûnerê taybetî Sûriyê Tom Barrack serdana Sûriyê kir. Şandeya Amerîka li Sûriyê bi Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokkomarê Demkî yê Şamê Ahmed El Şara re hevdîtin kirin. Her du aliyan bûyerên ewlekarî û siyasî yên li herêmê, piştevaniya aramiyê û xurtkirina hewldanên tekoşîna li dijî terorê nirxandin. Hate ragandin ku hevdîtin ji bo nîşandana sekna hevpar ya li pêşberî zahmetiyên navneteweyî, herêmî, bangên xurtkirina diyaloga siyasî û eleqeya navneteweyî ya ji bo Sûriyê zêde bûye pêk hatiye. KCDKE, Divê em li hemberî êrişan bêdeng nemînin. Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanê li Ewropayê KCDK'ê bi daxuyaniyekê êrişên hêzên dewleta Tirk ya li ser Bendava Tişrînê şermezar kir. KCDK'ê diyar kir ku êriş li dijî pêvajoya çareseriyê ye û bang li her kesî kir ku li hemberî êrişan bêdeng nemînin. KCDK'ê got, Pêşniyarên Rêber Apo yên Aştî û Civaka Demokratîk bingeha jiyana hevpar û aramiya herêmê ye. Lê êrişên li ser Bendava Tişrînê weke perçeyek ji polîtîkayên ku li şûna çareseriyê israra di zîhniyeta qirêj ya tunekirinê de ye. Bendava Tişrînê çavkaniyeke enerjiyê ye û avdana çandiniya herêmê teva ye û nirxekî mirovayiyê ye. Êriş li dijî vê çavkaniyê êrişa li dijî vê çavkaniyê sûcê mirovayiyê ye û Tirkiye bi perva bê perva sûc dike. Em weke Kurdên li Ewropa bang li raya giştî ya Ewropa dikin ku ewlehiya sivîlan biparêzin, astengiyên li pêşiya alîkariya mirovî rakin û piştgiriyê bidin hewldanên aştiya li herêmê. Erdogan têkildarî pêvajoyê daxuyanî da, Em ketine qonaxa dawî. Serokkomarê AKP'î Recep Tayyîp Erdogan li navçeya Betlîs Xelatê têkildarî pêvajoya çareseriyê axivî. Erdogan got, Dema Tirk, Kurd û Ereb bûn yek, dema ber bi armancên hevpar tevgeriyane, Gelek mînakên serkeftinên dîrokî bi dest xistine. Em ê mil bidin milên hev û hemû êrişên ku yekitî û hevgirtina me hedef digirin pûç bikin. Em ê Tirkiyeya mezin û bihêz diyarî nifşên pêşerojê bikin. Em ê bi gavên bi biryar ber bi armancê xwe yên Tirkiyeya bê teror ve biavêjin ku dijminê me aciz dike. Bêyî ku emniyeta emniyeta şehîd û gaziyên xwe li erdê bihêlin em ê bi hev re li Tirkiyê Tirkiyeya ronî ava bikin. Erdogan herî dawî got, Di vê riyê de me gelek êş kişandin û me gelek berdêl da. Lê me karî vê êşa van êşan teva derbas bikin. Em niha di qonaxeke dawî de ne. Bi hinek sebir, bi hinek xîret û bi hinek baldariyê em ê vê qonaxê jî derbas bikin. Li Silêmaniyê duyemîn konferansa jenosîda Kurd dest pê kir. Konferans bi pêşengiya Wezîrê Rewşenbîrî û Lawan li Otêla Hîç Hîkhartê hat pêkanîn û wê du rojan dewam bike. Piştî rêzgirtinê parêzerê Rewşenbîrî û Lawan Hemey Heme Seyîd axifî û bi xêrhatina beşdaran kir. Piştre şêwirmendên Wezîrê Xwendinê Doktor Amanc Seyîd axifî û got, Pêwîstî bi riya huner, wêje û çapemeniyê, dîrok, rastî û êşên ku gelê Kurd kişandine nîşanî cîhanê û nifşên siberojê bidin. Piştre Waliyê Silêmaniyê Heval Ebûbekîr axifî û got, Jenosîd berhema sîstemên faşîst e. Ji bilî tinekirina mirovan jîngeha Kurdistanê jî hatiye wêrankirin. Ji bo vê jî pêwîst e bi pênûsa Kurdî li ser asta navdewletî jenosîd bê nasandin. Divê dosyeyên Enfalê jî beriya hemû karên din bikevin rojeva cîhanê. Heval Ebûbekîr anî ziman ku li başûrê Herêmê Kurdistanê desthilatdariyek heye, Rojava jî rêvebiriyek xweser heye û li Bakur jî pêvajoya aştiyê heye. Kurd di qonaxeke dîrokî de ne û divê demildest nakokiyên navxweyî rakin û yekgirtina xwe ava bikin. Yekgirtina Kurdan misogeriya serketina Kurdan e. Herî dawî Doktor Muhammed Elî Sultanî axifî û got, Divê hewl bê dayîn li ser asta navdewletî jenosîdên bi serê Kurdan hatine werin nasandin. Li Cinevê ji bo desthilatdariya kantona Kantonê du dostên Kurdan di pêşbirkê de ne. Piştî îstîfakirina endamên Partiya Kesk Antonio Hotgers kursiyek vala bû. Ji bo wî kursî deh namzet derketin pêş û wê bikevin hilbijartinê. Hate diyarkirin ku di nava namzetan de du dostên Kurdan hene. Yek ji wan Nicolas Walder e û yê din jî Ramî Paganî ye. Kurdên li Swîsreyê gotin ku Nicolas Walder ji Partiya Kesk û Sosyalîstan e û demek dirêj e ji bo mafê gelê Kurd yên demokratîk tekoşînê dike. Ramî Paganî jî ji Partiya Yekitiya Gel e û hevşaredarê berê yê Cenevê ye û bi banga tevkariya ji bo gelê Kurd tê naskirin. Kurdistaniyên li Swîsreyê gotin ku hilbijartin wê di 28 Îlona 2025 an de bên kirin û diyar kirin ku ew ê piştgiriya du namzetên dostên Kurdan bikin. El Şara wê tevlî Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bibe. Ajansa Nûçeyan AFP rayedarekî ji Wezareta Karên Derve yê Şamê weke çavkanê nîşan dide û dibêje, Serokkomar Şara wê beşdarî rûniştinê payebilindên 22 û 30 Îlonê bibe. Çavdêrên siyasî jî dibêjin, El Şara bi karên xwe yên berê yên li nava El Qaîde û DAIŞ'ê de weke terorîst tê naskirin û li pêşiya wî qedexeya ger û geştê heye. Divê ji bo serdana New Yorkê destûrek taybet hebe. El Şara di meha Gulanê de çûbû Parîsê û bi Serokkomarê Fransa Macron re hevdîtin kiribû. Piştre jî li Riyadê bi Serokê Amerîka Trump re hevdîtin kiribû. Li seranserê Tirkiyeyê erdhej dewam dikin. Doh jî Mudanyayê erdhej çêbû. Rasatxaneya Qandîlî ragihand ku doh di saet 11 û 15 an de li navçeya Bursa Mudanyayê bi pileya 3.4 erdhejiya. Hat diyarkirin ku kûrayiya erdhejê 3.1 kîlometreyî bin erdê de çêbûye. Guhdarên hêja min çê me bi dawî bûn dem.